Îdî Abdullahê kurê Umer jî ku em bêjin Hezretî Umer malûm e xelîfê pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam û ji mezinê sehabiya ye, kurê wî nake. Îdî dibê rojekî diçe sûkê, diçe çarşiyê, li wê dirê ser malekî bazar dikin. Em bêjin ji ewka îro em bêjin yanî bi qedrê îro ser 40 qurûşî bi wî ewkî re dikandarî re bazarê dikin. Ser 40 qurûşî. Welhasil heta ku bi 40 qurûşî ji wê bazara xwe tîne xwarê paşê wî malê dikire û diçe. Êdî dibe yek jî vê dibîne wisa şaş dibîne ecêb mayî ya dibêje ev eshabiyê pêxember. Aleyhîsselatu wesselam, Abdullahê kurê Umer û ew însanê alim, zana û ewqas ew rabe xwe wisa ser ser em bêjin çend qurûşa xwe wisa xwe bihetikîne ya ev çi ye haşa? Wellahî min hîç yanî xweşa min neçû. Wisa û pey wî çi wisa lê jî dimeyîne ya dibê ka ka dibêjim ka ev hê çî wî hene. Raber pey diçe wiha dibêje dimeyîne ku Abdullahê kurê Umer dikeve mala xwe de dema dikeve diçe mala xwe li devê deriyê feqîrkî dibîne li barê hinek wiha disekine û paşî ji mal derdikeve dîsa diçe dîsa feqîrkî dibîne dîsa diçe li barê disekine. Welhasil sekine nizane çişna ji wan re dibêje fehm nake ev zilam jî radibe diçe ba wî zila wî wê feqîr dibê Abdullahê kurê Umer hate ba te çi got ji te re? Dibê re be zêrek da min zêrek yanî û êdîr bê çiqas pere da min. Ev zilamê han şaş mîne. Ya dibê qaskêdî ev însan ê han ji bo 40 qurûşî çiştê nemayî kir, çiştek nema xwe ji bo xatirê ku 40 qurûşa daxîne ji ji buhayê wî malî, vêga re dibe pera bela dike û ji te re bêjim zêr zêr zêra dide însana. Ev çiqas tiştekî ecêb e. Radibe dibêje jê re dibêje were ya îmam dibêje Bi yol heqê xwe helal ke. Yanî îro te wiha kir wisa di serê min de tiştekî wisa şubhek ma. Dibê çi ye? Ya dibê li pazarê, li bazarê, li sûkê min meyzan got te bi dikandarekî re te bazare kir ji bo 40 qurûşî. Te tiştê nemayî te anî serî nake. Heta ku te ew 40 qurûş te daxist. Min di di nava xwe de min got, ya min got ev Abdullah çiqas însankî haşa cimrî em bêjin, çiqas em bêjin qedir dide pera got, yanî ji bo 40 qurûş vê qas kêferatê dike. Min wiha ez ji xwe re ez difikirîm. Û pey em bêjan tu zêra didî feqîra, tu pera didî feqîra bera dikî. Ev hîkmeta vê çi ye yanî ez dixwazim ez vê fehm bikim. Îdî Abdullahê kurê Umer ustadê me Xweda jê razî be dibêje, dibêje cewaben dedî kî? Çarşidakî vaziyet îqtîsattan ve kemalı aqıldan ve alışverişin esası ve ruhu olan emniyetin, sadakatin muhafazasından gelmiş bir halettir, hisset değildir. Dibe ew bazara ku min kir çarşiyê, dibêje yanî însanekî bi aqil be û ji te re bêjim bazarê bike û ji te re bêjim dixwaze ku em bêjin xwedî xwedî aqil û şareza û emniyeta wê hebe, ew ê bazara xwe bike bi dikandarî re ji bo xwe tu ganî em bêjin yanî îqtîsadê bike yanî em bêjin yanî perekî zehf nede perê ku layiqê wî çi be wê bide wê nakê. Ev nakê ne qesîstî ye. Û dibêje hanemdekî vazî ye. Kalbin şefkatinden ve ruhun kemalinden gelmiş bir halettir. Dibêje ew jî yani ew çiçek min li malê kir be çûme malê min ew feqîr min ew dan ev nakê jî yani em bêjin wesfekî qenc e ku di Müslüman de lazim e hebe. Ev nakê jî ne ne îsraf e. Yani ew tiştê ku min kir min di wê bazarê de min anî xwar ev ne cimrîtî ye. Ew tiştê ku min da jî ew nakê jî ne îsraf e.